Di demekî de ku civata parêzgeha Duhokê dixwast parêzgarê Duhokê gazî ket, lê ji nîşkekê ve parêzgarê Duhokê kombûnek saz kir û endamên civata parêzgehê mêvan kirin. Her êk ji fraksiyona Yekgirtûya Îslamî û Yeketiya Niştîmanî û Bizava Goran boykota kombûna parêzgehê kir. Adeten encûmen daxwaza parêzgehê ditin di sê halete de, an hindek ronkirina ser di babetekê bidetin, an hindek pirsyar hebin jê bikin, an babetê îstîcwabê ye ku em bijîn qînaxa exê ye. Haletê diyê heye ku parêzgar daxwaza kombûnê diketin ji encûmenê. Di wê haletê de de wextê daxwazê diketin vê di ber hingî bi 48 saeta endam bêne yanî agadarkirin ka karnamê wê wê kombûnê çi ye û ew ew kombûn vê li encûmenê parêzgehê bête kirin. Bes wextê me ji nişkekê vegulê bû ku kombûn li şin bijîn li ziyafa ya parêzgehê me bi fernedê rastî beşdar bîn çi me diviya kombûn li encûmenî bitin ragihandin hazir bin xelkekî dî hazir bitin bizanin endamê encûmenî çi Gile û gazindêt şinbijînê di hewlatiya gihandine parêzgerî û parêzgerî çi bersiv hebûn çike evrûker parêzgeha dûkeke bi sekênê dinyayeka qeyrana heye evrûke kêşa ya kehrê bê evrûke kêşa panzînê heye sera panzînê evrûke kêşa giranbûna tişta ye gelek babet diyê heyîn. Me beşdarî nekir ji ber ku pêtivî ye parêzgarê Duhokê, kargeriya parêzgeha Duhokê demê proje tên têne cêbecêkirin yê xizmetguzarî bo mihafizê mefrûz e ew proje bêhne encûmenî û li encûmenî bêhne minaqişekirin û destnîşankirina pareyê bo her qezayekê bo her nahiyekê. Her lijneyek bizanîtin ew proje dê çawa hêne dabeşkirin li parêzgeha Duhokê de mefrûz e ev proje ev cûre kombûne li hola Encûmenê Parêzgeha Duhokê hatibûne kirin. Serokê Fraksiyona Kesik li Civata Parêzgeha Duhokê jî dibêjit, Ne bi tenê parêzgarê Duhokê amade nîne bihête Civata Parêzgehê, belku bersiva telefonên me jî nadet. جەنابی پارێزگار لەبەر ئەوەی کە وڵامی تەلەفۆنات و یعنی داوا دەکەن جەنابی ببینن کەس نایبینیت و تەلەفۆن جواب ناداتەوە و بەڕاستی ئەمە شتێکی زۆر زۆر یعنی عەیبەیە تۆ کەسێک تەلەفۆن بۆ بکەت و جوابی نەدەیتەوە چونکە ئێمە لەبەرئەوەی وتمان مەسەن خەلک ڕاستەوخۆ یانی پەیوەندی لەگەل ئێمە هەیە خەلک ناتوانێ مەسەلەن جەنابی ببێنێ بۆیە دێتە ئەنجومەنی پارێزگا ئەو گلەیی و گازندە و داواکاری خەڵکە بۆی بگەینە شوێنی مەبەستە بۆی بەداداچوون ئێمە بکەن یانی ئەنجومەنی پارێزگا دەسەڵاتێکی تەشریعی ڕیقابی یانی بەداداچوون دەکات بۆ هەر کێشەیەک دوای ئەوە دەوێت کێشەکە چارەسەر بکات تا چەند ئینجا لە ڕێگەی دەسەڵاتی تەنفیزیەوە. جاران پارتا دەستهەڵاتدار xwe li ser desthelata yasadanan û çavdêriyê dibînît. Parêzgarê Duhokê jî ku berî du sala piraniya dengên civata parêzgehê hate hilbijartin, niha amade nîne biçîte beramber civatê û ronkirinên pêtivî bidet li ser wan kêşe û qeyranên ku xelkê Duhokê tê de dinalin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.